Jina Kurd ji beriya 100 salî ve û bi gelek şêweyan şînkayiyên wekî pincar, strî zerk, tolik û coreyên din di heyvên buharî de dide hev û dike xwarinên mala xwe. Û li gorî gotina wê bandoriyeke tendurustî baş ya wan şînkayiyan heye û hevdana wan wekî alîkariyeke madî bo mala xwe nîşan dide. Tên çûlê her bihar her sal vî wextî em tên çûlê. Em tên çûlê, em tên ji xwe re hem seyranê jî, em tên strî zerkê, qinê bera tolike, em tên cihê paqij cem dûra genim. Em ji xwe re radike em dixwin. Heyva nîsanê giya hemî dermana, ev giya dermana em dixwin. Û hem dermana em dixwin jî hem feyda iqtisadiyan em haş weka got pîrekê Kurda alimîne tiştê illa tevfîrê. Em alimîn em tim tên çûlê û seyrana xwe jî giyayê xwe jî din ev dixwin. Jinên ciwan li Rojavayê Kurdistanê jî li berdestê dayîkên xwe awayên hevdana şînkayiyan perwerde dibin û bide awayan xwarinên kurdewarî ji wan çê dikin. Ev giyayenê em ji xwartînin ji diya xwe bapîrê xwe elimî pîrke xwe elimîne, em bînin malê, em hûrkin, em bidin hev hûrkinin bikelînin. Di newayî hene em çêkirina wê çêkin, em bi hêka çê dikin û bi goh jî em çê dikin. Û dîsa min didin hev tiqene ji ber havînê ev giyanîne, em didin hev têxin frêza de ji ber xwarina wê xweş e û çêkirina wê jî xweş e. Ji kevnahiya dîrokê ve jinên Kurd li her şarperçeyên Kurdistanê di demsala buharî de pincarên sidirştî didin hev. Û beriya niha rojane di mala Kurdî de şînkayî wekî coreke sereke ya xwarinê dihat naskirin. Û ta roja îro coreyên wekî xerdel, qinê ber û rengên din li ser sifra malbatên herêmên Kurdî li Rojava hene.